böyle bir ciddiyet içerisinde çalışıyoruz. Jixwe heyeta me gotibû ku li Hewlêr û Silêmaniyê hevdîtinê pir baş pêk hatin. Bi rastî jî wiha bû. Gelek baş bû. Ulusal birlik adına tarihi adımlar atıldı. Ji bo yekîtiya netewî gavên dîrokî hatin avêtin. Ve en önemlisi Kürt halkının önemli liderlerin Ya herî giring ew bû ku ji lêderên giringên gelên Kurd Birêz Mesûd Barzanî di hevdîtinê de got ku ew ê piştgiriyekî mezin didin perspektîfa çareseriyê ya Birêz Öcalan. bu tarihi bir duruştur. Kürtler bir arada. Ev sekinekî dîrokî ye. Kurd bi hev re ne. Bütün Kürt siyasetini ayrıştırma politikalarınıza rağmen Tevî polîtikayên wê yên cihkariyê jî Birêz Mesûd Barzanî û siyasetmedarên Herêma Kurdistanê gotin ku ew bi aştî re ne û piştgiriyê didin perspektîfa çareserî ya Birêz Öcalan. söylediler. Bu tarihi duruşa değer verin, kıymet verin. Qîmetê bidin vê sekina dîrokî. Yine Sayın Bafıl Talabani de Her wiha Bavil Talabanî jî weke bavê xwe Celal Talabanî diyar kir ku di vê pêvajoyê de tiştê bikeve ser milê wî yê bike û got piştgiriyê dide pêvajoyê. bu sahiplenme barış ve birlik yolunda Ev xwedî derketina ji bo yekîtî û aştiyê gelekî giring e. çok kıymetlidir.